Dicle Delî hê 17 salî bû û ji bo daxwaza aşîtiyê di dehê cotmeya 2015 de berê xwedabûgara Enqereyê û li wir bi êrişeke bombeyî hatibû kuştin. Dicle li derdora xwe gelek dihatin hezkirin, hevar û hogirê wî her tim li gel wê bûn. Li gor temenê xwe yê biçûk keçeke zanyar bû. Li her derê stran û helbestan digot, kena wê tim li ser her du lêvên wê bû. Dicle roja ku diçe Enqerê dibêje em tên û aşîtiyê tînin Enqerê û li wir dibe kevoka aşîtiyê. Dicle û bavê xwe di heman rojê de diçin Enqerê, lê bavê wê cenazeyê keça xwe vedigerîne Stenbolê. Bavê Dicle ku ew jî roja teqînê çûbû mîtîngê dibêje çûyîna me ji bo aşîtiyê bû û em hatin kuştin. Ew dibêje 2 sal e ku mala me xera ye, em ê ti carî wekî berê nebin. Em ji bonî aşîtî û azadî û mafê mirova daxwaziya me ew bû, em ji bonî wekî em çûna Enqerê. Yani em ne bi tenê bûn, bi hezara ji hemû hêlê welat kes hatibûn. Yani ecîl wê derê bû, dema teqanin çêbû. Bi seda kes birîndar û yê jiyana xwe bi dest dabûn hebûn wê qadê da, lê belê dewlet hatibû li ser wan gaz û bomba û fişekê xwe û jopê xwe dida Emelan da. 101 kesî nav wan da 10 zarok hebûn. Yek ji wan her du zaroka yek Dicle bû, 17 salî bû. Li gora Kanûnê Medenî hê zarok data hesabê û şixênî Dicleyê jî zarokek dî jî hebû, 10 zarok li wê derê bûn. Çi mebir bû wê derê? Vicdana me mebir bû wê derê. û ev welatê anê hewceyê aşîtiyê bû, evê merhezeyê mebir bû wê derê. Xuşka Dicle Belçîm qala Dicle dike û dibêje Dicle li gor temenê xwe mezintir bû. Xeyalên wê mezin bûn û tim aşîtiyê dixwestin. Dicle 17 yaşında olmasına rağmen Dicle 17 salî bû, keseka bargiran bû, têgiştî bû. Ez karim bêjim ku jineka biçûk bû. Keseka fanber bû, bi aqil bû. Hewl dida ji her tiştê fêm bike û xeletiyan dirûst bike. Xuşka me ya herî biçûk Dicle bû. Ya bi şen û rûkem bû û her kêfxweş bû. Her stranan digot, xwedî enerjiyek bû û enerjiya wê bandora xwe li kesan dikir. Di dehê cotmeya 2015 de li ber gara Enqerê tevgerên kedê xwestin mîtînga aşîtiyê pêk bînin. Ew roj bi êrişeke bombeyî 202 kes hatin kuştin, bi sedan kes jî birîndar bûn. Dicle Delî jî yek ji wan bû ku hê 17 salî bû tenê kena wê û xeyalên wê ma. Sozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.